Êvarî baş bînerên hêja û xweş TV, bînerên kanalê Badînan Sat taybetî hejêker û bînerên bernameyê Êvara Badînan. Helbet bînerên hêja û xweş TV ev e bo demê salek û şeş heyvan e. Rojane Êvara Badînan xwîşka me Siham û hevkarên me yên dî stafê bernameyê gişt di xizmeta hewe de ne di rêya vî bernameyê re ku gelek Navendên biryarê û rêveberên mîrî û berpirsên dam û dezgehên cuda cuda û kesayetî û rewşenbîr û edîb û nivîskar û çalakvan di vî bernameyê de piçikdar bûyne û herwesa babetên germ û gur hatîne gengeşekirin di hemî buaran de. Gelek kêşeyên girêdayî welatiyan bi rêya vî bernameyê gihiştîne layenên peywendîdar û hatîne çareserkirin. Gelek babetên giştî û civakî û edebî û rewşenbîrî û Zanistî di vî bernameyê de hatine behskirin û yên ayînî û hemî biyavên cuda cuda de. Ji ber wê çendê jî piştî borîna salek û şeş heyvan ev bername berdewam gel hewa da ku ji heyva heşt ya sala 2012 heta nûkek û salek û şeş heyvin. Ev bername rojane di nav malên hewe de mêvan e û rojane xwîşka me Suham û hevkarên me yên dî û hindek caran hevalên me yên dî vî bernameyê de pişikdar in û Xizmeta xwe yên berêz dikin. Ji bo wê yekê bizanîn di mavê va sal û nîva de vê bernameyê çend şeya xizmeta bîneran biketin. Dîsan raw bo çûn û pêşniyarên bîneran çi ne bo vê bernameyê. Ev rûketê digel hewe de bîn babetekê vekirî xelekeka cuda ya ji xelekên berî nûke ku me taybet kiriye bo boçûnên bînera ev rûke bêyî ku hîç mêvanekî li nava stûdyê de amade bikin tenê dê raw boçûnên Bînera wergirîn ser xizmeta vî bernameyê û çi bikeyin baştir e û çi têbînî we hewe ne û hîn çend astê vî bernameyê te razî ne û boçûnên hewe jî hemiya dil dev xwe nivêsîn û herwesa îşala dê mifay jê bînîn û pêşniyarên hewe jî dê bine egerê dewlemendkirina bernameyê. Diyar e jî ev bername nek bi tenê her naverokê belku xweş dîkor û bêjîn ev layenên hunerî jî gelek cara hatîne guhorîn ji bo yekê Ku çavê bîneran jî yê xweş bîtin. Hîn şên bû çûnên xwe bigehînin ku ev rûkê ji xîşka me Suhamê bêjîn îltîzamek hebû neşiya îltîzameka xêzanî hebû neşiya amade bî ji ber wê çendê ez cihê wê dê xizmeta xwe yên berêz kem û raw bû çûnên we wergirim. Yekem peywendî jî kekê heval ji nahiya Etrîş digel me de ye. Eger yê berhev bîtin kekê heval ji nahiya Etrîş em bizanîn di êkem heval ku ev rûke beşdariyê digel me de ketin çawa bû çûna xwe diyar ketin û her wesa bi rastî jî stafekê berfireh li vê bernameyê li pişt kamîran jî çil li jûra derhêneriyê bîtin çil kontrolê bîtin çil pişt kamîran bin çil MCR û pexşî bin. Rojane bo mawê yek demjimêr reng e yanî bername bi şêwekê zêndî bo demê yek demjimêr tête pexşkirin lê berî hingî jî gelek demjimêra xwe berhev dikin û kar dikin heta ku şên wê demjimêrê xizmeta xwe bikin lewma cihê destxweşiyê jî bo stafê karî hemiyê ewên rojane li hemî êvara xizmeta xwe yên berêz dikin ku bi tenê rojên eynî û şembî nebîtin bihên vedana bernameye. Heval nûkeyê berhev e li ser hêlê û em di peywendiya wî wergirîn. Kak heval êvara te baş. Êvar baş kak Hesen baş î? Ser çavêt min her sax bîn çawan in baş in? Em destxweşî li kanalê Badînan saz dikin taybetî êvara Badînan. Belê. Belê rastî karekî gelekî baş encam da. Belê. Yanî tu dibînî ev bername bûye dergehek bo gihandina dengê welatiyan bo layenên peywendîdar. Di rastî heta hedekî gelekî başî geştiye. Yanî bo nimûne miroviya gelek berpirsa rêvebera bînît mirov ne şad bînît. Belê bi rêka kenalê Badînan saz, me gila û gazin dît xwe gihandine wana û ewana jî ber çavan girtin. Rastî ev e gelek karekî baş bû. Belê. Te çi têbînî ser hene ku yanî eger tu bînît layenekî de te têbînî ser heye rexnek ser heye? Dê rastî heta nû tu rexne me negirtiye. Belê ew berpirsê ser şaşê weadê xwe didet. Yanî tîviya bo nimûne rêvebereyî bît kesek bît tîvî ew weadê xwe bi cih bînît. Belê. Yani ne ser şaşê bijît filan heyî bidê filan şûlîkê a filan rojê yanî dil ew weadê xwe bi cih bînin. Belê. Kak hevala gem pisyareka dî te bikin. Yani taybetî ev berpirsên xizmetguzarî yên dam û dezgehên xizmetguzarî. Tu çend bînî ku pêtiviye di vî bernameyê de demê deverekê kêşek hebît ev bername digehîn tê pêdiviya xwe bi xwe dam zanît. Bo nimûne nahiyeka wekî Etrîş ku ev e çendîn sala nahiye û devereka geleka berfireh jî bi ser ve ye. Eger wekû pêtivî xizmetguzarî lê nebin tu nabînî ku Ti rê ev bername dibîte dergehek ku çavê hikûmetê berê çavê hikûmetê bide te wê deverê. Bi rastî Kak Hesen manê dengê me digihî te wana. Ev xwe jî zan her berpirsek. Yani bo nimûne xwe dengê me geştê hikûmeta Herêma Kurdistanê jî. Belê bi rêka Nahya Etrîşê û rêka rojnamevana û rêka kenala belê heta nûke yanî tenê we'din û Belê. çi me nedîtiye. Belê gelek spas bo beşdariya te kak heval rêz û silav bo te û hemî xelkê Etrîş. Seyran Zaxo digel me de ye. Xişka Seyran kerem ke. Demê te baş heke Hesen tu Baş baş î? baştir û xweştir serçavêt min hemî demê te baş bin. Gelek spas baş bûne ha çi nevêt xelkê Zaxo Seyran dê gelek baş bin. Rêz û silav bo hemî xelkê Zaxo îşela her xweşî û şadî û xizmetguzariya de bin. Gelek spas gel hewesa xwe serkeftî bin îşela Spas. rêz girtine hemî xelkê Zaxo arasteyî te û gişt karmenda bin. Gelek spas bi navê xwe û hemî karmenda. Xwişka Seyran te çi têbînî, çi rexne bo vê bernameyê hene û tu çenda jê razî? Dest xweş bo te û rastî ciwantirîn kanal ku ez bîneriyê lê dikim kanalê Badînan e û ez gelek pê serbilind im. Ez bîneriya gelek kanala dikim lê hindî min dîtî Badînan saz xwedan têr bername ye û gelek rewşenbîr e dest xweş ya re seyr dikim. Belê ev bernameyê vara Badînan tu çendê jê razî meselen rojane bo demê demjimêrekê digel we de bi şêweyekê zêndî. Bawer ke keke Hesen wela ez kobaniya malê me jî Televîzyona bi me biaxive ez ê jî vê demjimêr 6 ka bizanim ev rike babetê te ser çi ye û xîşka seham çi babet bi me hazir ke wekû axiret em gelekê di van babetê te rewşenbîrî digehin kekê Hesen. Belê. Destê we xweş. Rewşenbîrî ye. Belê destê we xweş kabanî jî karekê gelekê pîroz e tu xizmeta malekê dikey eve jî karekê pîroz e bi rastî. Destxweşiyê li te dikeyn û spas bo beşdariya te. Gelek spas kekê Hesen serkeftinê bi te dixwazim. Zor spas. Rastî hindî seyran hebidin dê piştevaniya Badînan Sar Gelek spas. Keke Hesen. Belê. Belê gel te dame. Hindî helkeftek hebidin hîn li babetê wê helkeftê de bo me babeta tîne xwe em gelek dilxweş in. Belê. Belê. Sibehiya ku bêjin cejna evîndaran e kekê Hesen. Belê. Belê. Dê babetek hebidin ku gelek kes tê de beşdarî bikin. Li we pîroz dikeyn her ji destpêkê ku ev rûke rojeke berî wê rojê em destpêkê li hewe hemî evîn hemî evîndara pîroz dikeyn û hîvîdarîn jiyaneka xweş bo hemî evîndara çi hevjîn bin çi evîndar bin çi xêzan bît çi her curekê evîniyê bîtin em pîrozbahiyê lê dikeyn û hîviya jiyaneka bextewer bo gişt xêzan û gişt evîndara dixwazîn û sebaret sebaret bernameyê jî belê. Kuro kiça ve girê çi pê nevê viyana dayik û baba ve ya babê bû dayikê gelek ve heke ke Rast e rast e. Wellahî Seyran xan ser pisyara te ez piştî bernamey ez dê gel kak Melevan axivime û berpirsê pişka bernamaye. Ji ez nizam heke bernamek hebû înşallah dehîne xizmeta we. Dihên xizmeta hewe keyin û eger ne jî ekîd helkeft û roj û bihar e û seyran in û newroz e û dê her gelek dawîn. Zor spas. Zor spas. Belê pisyarek ma? Belê. Belê kerem. Dema heval beşdariyê dikin em hes dikin ku tu bêjî hêla êk û hêla du dê gelek serbilind bin. Serçawa û bila hevalet kontrolî bêjne min ez dê bêjim. Çunkî ew dizanin. Bînera nuke ez ser hêla way li serkeftinê ba dixwazim yê biçin beşdariyê bikin. Zor spas xîşka Seyran gelek xêr hatî. Roj nahiya Etrîş gel me daye. Em çûyne Zaxo dê zivirîne Etrîş ve. Elo? Elo dem baş. Baştir û xweştir serçavan. Kekê Hesen tê çawanî baş? Wellahî ez gelek baş im hîn çawanin baş in? Dê spas bike dest xweşiyê te û programê te dike rastî gelek can pêşkêş dikey û Zor spas memnûn im. Hêvîdarîn ku armanca me bi cih bêt armanca me jî bişên xizmeta we bikin. Spas bi te jî rastî ez dest xweşiyê ji kenala hewe dikim kenaleke gelekî pêşkeftî û serkeftiye gelek cihê xwe dilê xelkê Kurdistanê de kiriye û zor spas ji hewe dikim jî Zor spas. Belê roj eger pirsyarekê ji te bikeyn, xelkê nahiya Etrîş çawa bîneriya vî bernameyê û gişt bernameyên diyên Badînan saz dikin? Rastî gelek gelek xelkê nahiya Etrîş gelekî pê hatiye girêdan. Yani bernameyeke gelekî xweş e û sebaret arîşet alemê û hemî hemî tişta jî gelek gelekî baş e. Yani tu çenda pê xweşhalî bernameyekê hosa ku hemî biya va vedigirîtin yani hemî curê di mêvana tên. Karekî gelek gelekî baş e. Yani ev yekem kerama em bî wisa yani bername zindî wisa baş derdixin. Yani gelek gelek baş e. Hêvî kin ev bername herî berdewam bîtin û yani gelek serferaziyeke gelek baş e bo hewe. Belê. Ew roja lafa û rabûyîn te bîneriya Badînan sat kir çunke wê rojê bawerim ev bername jî terxan kiribû yani hevalê me peyamnêr jî romaleka gelek baş textiyeka gelek baş bo wê lafayê kir yani we dît we. Tê da dît ku ev e kenaleke xwe li arêşê xelkê dikete xwedan. Belê tê Hesen Xwedê Xwedê rixre ez ber yani narovî me ez pêş kenala ya heta yani gelek de dubare jê de ser yani ez pêş bûm her ez ez narovî me mala me hemî yani bide ve êkem kenala Yani çend xweş bûn mesela çend xweş bû we we dihûk dît ka çi rî det deng û wêne we dît. Belê e yani gelek gelek me xweş bû ez êkem kenala wisa der tê xî ez mehiya yani wisa gelek baş bû keyf me gelek hat yani wisa me dihûk dît me me çi der wisa nedît bû bes me kenala heve dît gelek baş bû keyf me hat. Belê zor spas. İnşallah di her berdewamîn gel hewa her rîdaneka vî dê wekî çawa rîday dê bû wesa veguhêzîn. Careka dî berev Zaxo kakê Ferhat dê wergirîn. Kak Ferhat êvara te baş. Kak Ferhatê hatiye Birîn hîvîdarîn ku bişê careka dî beşdariyê digel me de biketin. Belê bîneran, ji bilî bernameyê vara Badînan çendîn bernameyên dî jî hene ku li Badînan sat xizmeta hewe dikin. Her wesa hemî bûn û helkeft û cejn û xweşiya em berdewamîn gel hewe de û nûke careka dî peywendiya Kak Ferhadî peyda bû ve em dê wergirîn. Kak Ferhad êvara te baş. Êvara jî baş, dest xweş bo bernamecê we. Zor spas. Bi rastî bernamecê te hemî bi dilê me ne. Bi rastî jî êvara behdînan bi taybetî mifakî zor dê xelkê jê we girtiye çi bi rêka bernamecê te bû berpirsa bikin çi gihandina şolê çara aniyê filanê bi rastî xizmetekî ca zor a kirî. Dest xweşî li xwişka Sawam kî bi rastî erkê yê pêş çav e û baweke ne û bi neşê bernamecê wota daîmen Belê. pêşkêş kir û bi ciwanî jî yanî baweke cihê rewşa bernameyê yê Siham e. Rast e, rast e. Felen jî wisa ne. Û me pêşniyarek jî ya hey ser televîzyona. Belê kerem ke. Ew wêne kir ser êvariya straneke û gundê Şilînê. Belê. Devera Gulî ya. Belê rast bêjî. Em hez kînin dayê gundê dijî kîn bînin ser ne ille çiko. Rastî kak Ferhat. Em hez kîn tê bigehin ka çi mesele yanî min de gundê dijî wêne kirine hemû beş Şilînê bê ser. Kak Ferhat ez tiştekî bo bira xwe bêjim. Pitiriya gund û komelgeheke tu sehkê li devera Zêbar, li devera Surçiya, li devera Mizîriya, li devera Doskiya, Sindiya, Guliya hemî deverê dî. Her cihekî wênegirekî me gihişt bîtê ew çûna xwe ya îstîxlal kirî, ew devera wêne kirî û ya li vêrê bûye fasil. Vija îhtîmal e te ew gunde bi tenê dî wî heke gelek gundê dî û komelgehê dî û bajêrê dî derdikevin. Ev durist e ew cihê xwe dane bes em nabînin gundekî can e jî şirînê min a dîtî gundek hinek xweşalê tiştên ecêbê lê bes navên de gundê dî jî ên me nedîtî û bo weko dîtin. Nê gelek gund derdikevin kekê Ferhat. Te kî ji gund vêtin? Meselen keşan derkevitin. Keşanê. Bila ser çava. Nizdor derkevitin. Enî me besta te bes yê. Belê. Baş e ser her du çava îşallah dê peywendiyê pê negirê me ken li Zaxo wan gunda bû ew ê neket. Em hes em hestîn jî em hestîn jî rastî hîn hîn çavê xwe lazim xwişka Siham dereceyeke bo van beramica û her beramicek jî yên şiyê şiyê dî vetir e û îstîfade tir e jî. Ser çavê xwe û xwîşka Siham xwîşka me ya mezin e û em î rêzê lê digirin. Ser çavê biraya xwe Ser serê min, ser çava, ser serê min. Gelek xêr hatî Kak Ferhat. Belê, me peywendiya ku dî heye? Kak Ferhan, êvara te baş. Tu çawa nî? Ser serê min Kak Sabah, Kak Ferhan ji kîrê peywendiyê diket? Ez ê Şengalê me Kak. Şingal, rêz û silav bo çiyayê Şingal. Saxî canê bi saxî sar. Kak Ferhan. Belê bre. Hîn çend xwe di vî bernameyê de dibînin yanî çend gelek cara kesayetiyên Êzidî, rewşenbîrên Êzidî li vî bernameyê mêvan bûyîne û behsî keltûrê Şingalê hatiye kirin. Heta behsî stran û hunerê Şingalê hatiye kirin. Gelek cara behsî rewşa xizmetguzariya Şingal di vî bernameyê de hatiye kirin. Hîn çend ji vî bernameyê tirazî ne? Xwedê bi rastî min gelek jê dirazî me. Spasiya bernameyê dikim, spasiya hemû xatir û karmendê Badînan saz dikim. Û bi rastî min wek di televîzyonê de min navê îzle Sira TV ye. Belê. Xwedayê te gelek yanî xelkê me gelek qasî misal ha kanala Badînan saz dikim, misal ha awî nakin. Çünkü. Kanaleka pê xêrê براسم گەل کێفخۆشن و سپاسە ئەوەی بەرنامەی خوشتان. بله. هەر ئەوە بوو؟ سپاس دەبیتن کاکە حەسەن. زۆر سپاس. زۆر سپاس کاک فەرحان بخێر هاتی سەر سەرێ من. بەسناش کیرەیە؟ خشکا بەسناش کۆمەڵگە هەم سێری کێ وەراتە باش؟ ئێوارەی باش خۆشتر چانی باشی؟ سەرچاوێت من هەر ساغ بن این چاوانم باشن؟ ممنون هەر ساغ دەخوازە سەرکەوتنی سەر بکەم. سپاس ممنون. ژیۆ خودام سەرکەوتی بووم سەر بلند ئینشەڵڵا. زۆر سپاس هیویدارم هینژی هەر خوشیادا بن و هەر سەر بلند بن و بشین بەردەوام خزمەتاوە بکەین و ئەم تەمام کەرێت ئێگین ڕاستی یعنی دەمێ مەو بینەرا ڕێکەوە پەیوەندی بەرنامەی زیندی پەیوەندی هەی ئەوە گەل خزمەتە مە هینژی یە خزمەتەکێت کەن. هەر ساغ ئینشەڵڵا. ڕاستی ئەوە چەند ئەگەک بۆ من پەیوەندی بووانەکە و بەرنامە تا ڕاستی ڕاستی بۆ ناینا گوتن. بەلێ. تو بی تو خوشکا سهام تو کاکی بلبل بس براستی زێدە زێدە هین بەرنامە خوش بینن و جان دانن ez xwe her bînim canin û ez êvariya heke ez nebexime vî qenatî bênam nayê tu her neqil dekam ji te min dayê der ez bernam tê ve derket divim berê xwe dinê. بەلێ. Ez dibînim tu bênavê davê bêyim. دەست خۆش دەستی وە خۆش بۆ مەژی خۆش هەدەمێ بینەر خود بەرنامەکی دا ببینم ڕاستی چونکە ئەو بەرنامەی بینەر بەرنامە بوو بینەریە ڕاستی یعنی ئەگەر بەرنامەی بینەر نەبن یعنی چ نەهاتە گرن. ڕاستی بژی. تو چەند بینی یعنی بۆ ئێکی خۆشم. بەلێ. لەگەل نەت خۆشم کە تلا بشت ئان فلان گوند نەدەرکەس ئان فلان تس نەدەرکەس بەڕاستی تو بووە نایتە گوتن. بەلێ. من نزانیە دەرێ وەختی باران هاتی وەختی ئەیدی رابل دووکی من نزانیە حتا من قەناتی ڤەکری بدیت بەڕاستی من که والله بابا قەناتی زیرەکە بەخۆ خۆم بێژی حاضرم بەردەوامن شۆرە خۆ هەر. بەلێ. دەمت گوتی دەخۆ بلبلی یه خود شتێک نەگرێ بە خودێکم گوتمانی زیرەکن ئەوەن. بەلێ بەلێ زۆر سپاس بۆ تا هیویدارین هەر وسا گەلێک دا خوشی و نەخۆشیادا دیالێک بین ڕاستی ژی یعنی هەرچەندە ئەو لافا و باران خێر و بێرە لێ ئەو لافا و وجدانا مە هەمیە هەژان بە سەرچاوە بیت یعنی ئەوە ئەرکێ مەیە هەر ڕوویدانەگە چێ بیت پێدەویە بوو بینەرە بەگوهێزین سپاس یاتە دکەیم خیشکە بەسنا بووان بووچوونێن تە و بووان ئاخفتنێ تە گوتین گەلێک سپاس کو هەواڵەگا بەردەوامی هەمی هەلکەفتە و هەمی بەرنامە بەشداریت گەلمەدا کاک ڕانیش کەلەکچیت گەلمەدایە ئەلو چانی بەڕێز باشی؟ سەرچاوێت من هین چاوانن باشن؟ ساغ والله دەخوازم بەڕاستی کەناڵەکەتان یعنی وەرەو بەڕاستی کەناڵی باشە بەس یعنی ڕاستی گرنگی بە کۆمەلگەی کەلەکچی بدەن بەڕاستی. بەلێ. یعنی چ لایەن بە؟ تشت مەسەل وەک خزمەتگوزاری وەک بۆ شارەوانی کە بزان چاوایە مەسەل پرۆژەی 2014 چ بۆ کۆمەلگەی کەلەکچی دەکرێت بەڕاستی یعنی حەز دەکەن کەناڵێک زۆر پێشکەوتنە بەس بەڕاستی حەز دەکەن یعنی گرنگی بە کۆمەلگەی کەلەکچی بدەن. بەلێ کاک ڕانی گەلێک راپۆرت سەر کۆمەلگەهای کەلەکچی هاتینە سەر ڕەخنە بووینە خەلکی داخوازا خزمەتگوزارییا کریە و گەلێک جارا یعنی ئەف راپۆرتە هاتینە بەس گەل هەندێژی ئەم ئامادەینە یعنی هەر لایەنێکی پەیوەندیدار یە بەرپرس کۆمەلگەهای کەلەکچی ئەگەر هین هاریکار بن گەلمەدا ژمارەوی بدەنەمە یان دەستنیشان بکەن ئەم دێ این نەڤێرێ و چاپێکەفتنێت گەل داکەین. ڕاستە دەستخۆشی لێتان دەکەم یعنی بەڕاستی کەلەکچی کۆمەلگەیەکی گەورەیە تقریبا 40,000 نفوسی بایەیە. بەلێ بەلێ زانی. یعنی بەڕاستی حەز دەکەین باشتر گرنگی پێ بدەن. بەلێ سەرچاوە و ئیشاڵا دێ کۆمەلگەهەکە تێر خزمەتگوزاری بیت. زۆر زۆر مەمنونم. زۆر سپاس. خیشکا بارینش دهوکێ ئێواراتە باش؟ سەرچاوێت من بەسین باش بن مەمنونم. ئەس دەستخۆشی بەرنامە بکەم. زۆر سپاس دەستخۆشی بۆ وەژی و پەیوەندیە دوایت بەردەوام. زۆر سپاس بەڕاستی دیتنا من بەرنامە هەوە بۆ ما ساڵە شەش هەیڤە ڕێگا نابن سابی دی خود ناوە هەمی خەڵکی دەڤەرە بادینان دەکردیە ئەم دەستخۆشی لێ دەکەین. بەلێ. و ئەڤ بژین دیتنا من نەبەسە بەرنامە ئەمە هەمی بەرنامە ئێوارە بادینان ئەوە کو بەشداری دخۆشی و نەخۆشیên خەڵکێ دا دکەن. بەلێ. تو چەند بینی شایە کێم و کاسی و ئەوی دیا بەرچاو بکات کو یعنی گەلێک جاران لایەنێکی دا کێم و کاسی هەبووینە یان ڕەخنە هاتیە گرتنە بە چەند بووە خوشە یعنی دەمێر هەر ڕێبەبەرێک یان بەرپرسێک تێتە ڤێرێ و پرسیار ژێ تێدەکردن. بەلێ بەڕاستی دیتنا من چ کێم و کاسی هەر جهێکی هەبیت یەکەمین جه خۆ لێ بکەتە خودان هەژی ئێوارە بادینانە و ئەم دەستخۆشیە لە خشکەسان دیسیان ئەوە التە و. Kekê Bilbil Abdullah ew çiya xizmeteka berçav dê êvara Badînan de digirin. Zor spas. Zor spas. Gelek spas. Bo te xîşka Barîn. Belê bîneran heta nûke heşt peywendî bo me hatîne ji çend devera ji Etrîş, Zaxo, Duhok, Şingal, Kelekçî, Misêrîkê. Bi rastî jî ev e cihê xweşhaliyê ye demê peywendiyên cûra û cûr ji hemî devera bo me tên. Û nîşana wê yekê ye jî ku êvara Badînan şiyaye xizmeta hemî devera biketin. Gel wê çendî jî her bînereke rexnek, têbîniyek, dîtinek hebîtin, hizireka baştir hebîtin, dê cihê xweşhaliya me bîtin. Dê beref her li Duhokê kekê Usame digel me daye û peywendiya wî wergirîn. Êvara te baş kekê Usame? Êvar baştir, zor spas. Belê. Boçûna te evrûke çi ye li ser Piştî salek û şeş heyva êvara Badînan digel we de berdewam. Bi rastî gelek xweş ji bernamece û xelata gelekî baş e bo hemî tiştan. Belê. Te çi têbînî hene? Xwedê hema eke her nê tişta gelek lawa û xweş bernamece rastî Badînan xir gelek xweş bernamece derkevin. Belê. Gelek Belê. Zor spas bo te kekê Usame. Dê berev Hewlêra paytext ve çîn û peywendiya Kamîran wergirîn. Kameran êvara te baş. Êvar êvarê to baş, êvarê bîneranî Badînan Sadî baş. Belê. Kak Kameran eger bo me behs key hîn wekû xelkê Hewlêra paytext çend Badînan sat û bernameyê êvara Badînan razî ne û çi bû çûn û têbînî hewe hene. بەڵێ من لە سەرەتا دەمەوێت دەستخۆشی گەرم لە سەرجەم کارمەندانی بادینان سات و پێشکەشکارانی ئەم بەرنامەیە و دەستخۆشی لە جەنابیش دەکەم. زۆر سپاس. بەڕاستی کەنالێکی پێشکەوتووە بە حکمی ئەوەی ئەو بەرپرسانە دێنتە سەر تەلەڤزیۆن لە کەم و کوری خەر دەکۆرێتەوە وەکو خەرچی هەولێر من وەک خۆم ئێواران بە بەردەوامی سەیری ئەم کەناڵە دەکەم بەرنامەیەکی زۆر باشە هیوای سەرکەوتن و بەردەوامی کەمەوە دەخوازم. بەلێ کاک کامەران نوکە بادینان بەرنامەیەکی هەی تایبەت جی هەولێرە پایتەخت ڤەیە بەرنامەی لەگەڵ ئەو ئەوە چ گرنگیا خو هەیە کو یعنی خەلکی هەولێر جی خود ئێوارە بادینان دا ببینیت یان ڕەنگێکی دی بێژین چەند دێشێت بیتە پرەکا پەیوەندیت ناوبەرا دیالێکتا بادینی و دیالێکتا سۆرانی دا. بەڵێ ئەوە شتێکی زۆر باشە سەید حەسەن بۆ تێگەیشتنە نێو زمانەکان دیالێتەکان ئەمە خۆی لە خۆیدا شتێکی زۆر باشە گەر بەرنامەیەکی لەم جۆرە هەبیتن لە هەولێر ئەوە شتێکی زۆر باش دەبی سەرکەوتوو دەبن ئینشاءاللە. زۆر سپاس کاک کامەران بۆ تە. زۆر سپاس دووبارە ساخ. ڕێز و سڵاف. هێلان خان گەل مەدایە. ئێوارە تە باش هێلان خان؟ ئێوارە تە باش. بەلێ کەرم کە کاتە چ بوو چوون و تێبینی و پێشنیار هەنە؟ من بێتم ئەس یعنی یەکێ مامۆستایەکی مەدرەسە بە گرێدای بدام بشن قوتابی ئەو دیا خۆ بگەهینن. بەلێ پەروەردەی بە بیتن. قوتابیە. پەروەردەی بە گرێدای بیت. پەروەردەی بە بیتن. بەلێ یانیش بۆ کەنگی تەدوێتن یعنی وا هەیاما یان وەرزی ئەژمۆنادا. دێ وەختێ ئەزموونا دا. بەلێ سەر چاوە ئیشەڵا هەر دەمێ وەرزی ئەزموونا تێتن ئەز بێژم چەند پەروەردەێ تەین پەروەردا سێمێلێ یە زاخۆیە دهوکێیە ڕۆژهەلاتە ڕۆژئاڤایە گشتیە ئیشەڵا لایەنên پەیوەندیدار ku wek ku perwerde jî dê hazir bin û û yê hatîn jî berî nû ke jî gelek cara serperiştiya rêveberên perwerdeyê hatine vî bernameyê û یە شروڤەی کری مەسەلەن کا ئمتیحان چاوایە چ ڕەنگی ئەزموون چاوانە و خشتی ئەزموونا چاوایە و ئەڤە یە هاتنە بەحث کردن بەس ئیشەڵا دێ هەر بەردەوام جی هێنە پێشکێش کردن. گەلەک بەلێ سپاس. زۆر سپاس. شێرکۆ شنگالێ دیال مەدایە شێرکۆ ئێوارە تە باش؟ ئەلۆ دەم باش؟ دەم باشتر سەرچاوە. ئی چلۆنی تەی باشی؟ وەڵاهی باشم کاک شێرکۆ بەس ئەگەر زەحمەت نەبیت بچێک تەلەفزیۆنا خۆ کێم بکە پەیوەندی هەستوت گەلێک باخفین باشترە. دەخوازا لێبورینێت کەین پەیوەندیا شێرکوی هاتە بڕین هیویدارین بشێ جارەکە دی بەشداریە بکاتەوە و ئەسوی پشتڕاستیش تکەم کو پەیوەندی شلاوی و هاتە بڕین چونکی هێلت مەد ڤەکرینە و هەر بینەرەکش چێت بەشداریە بکاتن. بەلێ بینەرن خوشتبی پەیوەندیش دەڤەرێ جودا جودایê بû me tên û bîner jî yê bûçûnên xwe yên cuda cuda dibêjin. Bi rastî jî her rexnek bît her pêşniyarek bîtin dê bîte egerê dewlemendkirina vê bernameyê. Kak Xelef Şingarê digel me daye. Êvar baş Kak Xelef. Xelat. Kak Xelat. Êvara. Baş. Baştir û xweştir. Rêz û silav bo te û xelkê Şingal. Ser sera ser çava başî bira. Wellahî başîn memnûn zor spas. Belê, kerem ke. Rêz û silav û ihtiram bo hemû kadir û karmendên qenatê Badînan. Zor spas bi navê hemiyan. Hûn spasiya we van bernamica dikin. Belê. Tu tu dibînî te çi têbînî rexne li ser êvara Badînan hene? Bi rastî gelekî xweş e yanî hemû mitabeyê qenatê Badînan gelekî çi tişt bê îlan bê çi bê hemû dî min neşêrînê gelekî qenatekî muhterem e bi rastî texsîr nake bi harîkarî hemû alemê ne û hemû guhdar e. Belê gelek spas bo te kak Xelat û van boçûnên te. Serçava. Babê Saman îş nahya Qesrokê êvara te baş. Elo babê Samanî. Elo. Êvar baş. Êvar baş te kak Hesen çawa nî baş. Wallahi ez gelek baş im hîn çawa nin? Ya Xuda elhamdülillah bes hîn baş bin. Belê babê. Spasiya we dikin û spasiya bernameya we dikin û rastî bernameyekê cê xwe daye. Gelek gelek xwe ve girêdayîne. Bes me pêşniyareke kak Hesen. Kerem ke ser çavan. Xoşhalîm pêşniyarê te we. Memnun. Eger bişin bername êvara Vodînan bikene saet heft dest pê biket. Saet heft? Belê. Bêje bo çî? Belê. Helbet bo çî? Çimkî ez hevalê bername Bodîn êvara Vodînan im. Em dikandarî heta dikanê xwe bigirîn tên tayîban bername dîmayî têtin. Rast bêjî. Bes kak bavê Samanî. Belê. Dubare jî dibît. Demjimêr 12 bo yek dubare jî dibîtin. Me got em rasta xwe peyendiya bikin kake Hesen. Baş e ser her du çava divê pêşniyarê jî gehînîn. Bes çunke tu zanî bo çî? Êvar yanî teqrîben hefteyê ve êdî dibîte şev. Ma ne weye? Paş vê navê bikeyne şeva badînan. Efwen kake Hesen. Efwen em dikandarî heta em dikana xwe bigirîn û peyîn û Rast e, rast e, rast e. Îşala em dê vê têbîniyê gehînîn. Ser çava. Pêxweş bûyîn babê Samanî û ew jî bo çûna te ye. Em dê gehînîne pişka bernama. Belê. Belê bîneran berdewamîn gel hewe da vî bernameyê de û ji çendîn devera jî heta nûke hevala peywendî kiriye. Ev bername jî ku bo demê sal û nîvane berdewam e renge yanî pêtivî pindê bîtin ku bînera jî bo çûnên xwe tê de hebin rexneyên xwe hebin çunke bername bo xizmeta bîneran e û her bînerekê jî rexnek têbîniyek bo çûnek pêşinyarek hey em bi xweşhalî ve dê wergirîn çunke avakirina hizirên me danana bernameyên me li ser wî şengiste ye ku em boçûna pitirîn boçûna wergirîn û gelek cara ji kesekî gelekî asayî yan ji kesekî gelek hawlatiyekî bi hizireka gelek ciwan tête wergirtin. Şêrko Şingalê careka dî şiya peywendiyê digel me de biket. Êvar baş kak Şêrko. Ser çava te çilo te başî. Wallahi başim hîn çawa nin? Ser çava gelçim xêrê. Zor spas. Sebaret babetê pê televizyona Badînan. Belê. Gelkî keyfa me jê re tê û gelkî xweş in. Babê Şêrkoy. Belê. Efû kak Şêrko. Ez hêvî heye keltûrê Kurdî di nav televizyona Badînan de zêde bibe. Belê. Kak Şêrko. Belê. Bêjîn ev e çenda rewa ye mesela her navbeyn navbeyn yan her bû demekî em bernamekî vekirî têlîn ku bîner bûçûnên xwe tê de bibêjin. Ev e çenda giring e bidîtina te yanî bo nimûne sersala badînan êkî nehbû me bernamekê taybet hebû raw bînera raw bûçûnên xwe gotin. Li sed demê êvara badînan bûya sed xeleke bernamekê taybet hebû bîneran bûçûnên xwe gotin. Nûke careke dî em ê boçûnê tewa werdigirîn. Ev e çenda giring e ku em boçûnê di bîne re werdigirîn. Rastî bernameyekê xweş e û gelekî keyfa me jê re tê û Belê. û televizyoneka pêşkeftî ya daxwaza pêşkeftinê serkeftinê bo dixwazin û her ev e dû spas. Zor spas serçava Şêrko. Kak Şukurî Şêla Dizê êvara te baş bîtin. Çawa halê te baş î? Wellahî baş im hîn çawa in hûn baş in? Memnûn Xwedê ji te razî bî. Wela min de rexne gel hewa ne. Ser çawa kerem ke. Hema ne bername hewa ne qenat hewa ne te şêla dikê. Belê. Ew êk. Zoy kêm em no bînîn ne. Xwedê kay şukurî ez tiştekî dê pojdan bo te bêjim. Yani ev rûke jî demjimêr 5 raporteka şêla dizê deng û basa de hatiye xar. Û gelek gelek raportê. Ser Şêladizê nav deng û basê di badînan da têne xwar. Xwedê êvî jin da paza ez me bînerî. Evîca ez bêjim tu bîneriyê nakey heke yani gelek Bîneriyetiyan ya qenatê badînan gelek. Yani ev rûke jî demjimêr 5 deng û basê demjimêr 5 raporteka ser Şêladizê ya tê da bû. Îhtîmal heye 8 jî tê da bin. Belê, her çawa bît çi rexna dî bû kay şukurî kerem ke bêje. Wallahi em me eve bû ne bernameyê te ve diyoş min ve dikê min. Belê. İnşallah dê Her peyamnêr nîne Xwedê nizam nedîtiye. Belê peyamnêrê hey bes yê li Amêdiyê yani her Şêladizê û Dêre Lûkê ew devere jî her ser bi Amêdiyê ve ne. Demê tiştek hewît hînşên peywendiyê Pê bikin kak Îsam peyamnêra li devera Amêdiyê dê te def hewe. Her kêşeka bît, her helkefteka bîtin. Belê. Ez daxwazê ji Xwedê vî dikim zîtirîn wext mam Celal jî bi zivirî te ve nav welatê me de ve cayê. Belê. Zor spas bû te kay şukurî rêz û silav bo hemî xelkê Şêladizê û spas bû bo çûnên te. Kak Ehmed e digel me da barim. Êvar baş. Êvarî baş bira çanî baş Vallahi baş em hîn çawa ne? Ez destxweşiyê îdia rêveberiya televîzyona Badînan satikem rastî programê êvara Badînan programekê cihê xwe daye hero êvarî mêvanê malê min hemî ye. Belê zor spas hêvîdarîn ku çi ez çi xîşka siham çi kekê bilbil çi her pêşkêşkarekê dî em mêvanên hestî sivik bin gel we da bi rastî û bişên xizmetekê jî bikin. Belê spasiya hewe kêm bes min jî wekî hemî hevala min jî disê boçûnek hene ser programê te û televizona Badînan giştî. Kerem ke. Bi rastî ji canibê hunerî ve ez dibêjim çimku ez êk ji wan kesan im ez Ez piştevanê hunerê kurdî me vêca min hindek rexneyê televizona hewa barnamicê hewa heye. Anku tu hunerdûst î. Em şîn bêjin hunerdûst î. Belê. Dê kerem ke. Televizona Badînan boçî klîpê kurdî kevin zîlvî ser şaşawê nayên xorê. Mîna Mihemed Tayibî û Erdewanî û Eyazî û Ebdulwahid Zaxolî û. Belê. Yanî em van nabînî di şaşa Badînan de rastî berz e me nizan boçî. Rast e. Ev e xweş pêşinyar e. Belê ew bernamecê êvara Badînan jî ser bîreweriya Eyazî û Erdewanî axivt. Û wê rojê Mihemed Şêxo jî me nedî ser bîreweriya Ebdulwahid Zaxolî axivtî. Erê boçî ma ji ne hunermendê Kurd e. Belê wela em rêzê lê digirîn hunerê wî û xizmeta wî jî wî jî wekî her hunermendekî. Bes bes kak Nizar. Bibûre kak Ehmed. Belê. Tu zanî çawa ne yanî îhtîmal e hindek cara gelek helkeft nêzîkî yêk in yan têk helbin yanî rojekê de du sê helkeftek in ma ne weye? Belê. Vêca îhtîmal e tu wê rojê de mêvanekê dî yan karekê dî yan kesekê dî hewî êvara badî yan bes deng û basa de yanî raporteka têr û tesel ser bîreweriya Ebdulwahid Zaxoyî hate pêşkêşkirin. Destxweşî li wekîn bes rastî belê em hez kîn Klîpê berê stranê berê ser badînan sat yanî bername cekebit bes bo berna stranê berê lê bin. Belê em em şeyin ma wekî bidanîn ma wekî bêjnê bû nimûne ma wê stranên kevin yan ma wê hunermendên nemir yanî navekî wisa ma wek hebît nîv saetek bît her şev du sê klîpek bihêne pêşkêşkirin me ne weye? Belê em destxweşiyê li wekî nû hîvîdarîn Pir xwe feqîrê ji bikin xudan Duhokê û hemî Kurdistanê û Belê belê. Û destxweşiyê wekî Nûhêviya Xwedayê mezin ew e ku Mam Celal ji zîtirîn dem bifirit nav vî miletî û em hemî birayînî pêk ve bijîn û ez hêvîdar im ev tiştên me gotîn ne tenê axiftin bi ji layê hewe ve bên peyrew kirin. Ez te piştrast dikim kak Ehmed yanî em gelek mifay ji bo çûnê dibîne re werdigirîn. Bazê bînim wara taw qelemê destê te de tu yê dinivîsî Ne, ne. vêca ka tên peyrew kirin an ne ew Ne tenê ez dinivîsim hevalê dîtirê jî li kontrolê li rêveberiyê ev bo çûna dinivîsin bi rastî. Belê bira Belê. gelek spas Yani bira a- dest zor xweşî li spas em em programê te dikîn û berû vajî kak Ehmed em programekê spasdarê cihê te wey xwe ne em spasdarê te wey ne ku hîn boçûnê dixwe bo me dibêjin çunke ji komkirina gelek hizira ji gelek boçûna tiştekê baş derdikevîtin. Belê bira Belê zor spasiya spas. we dikîn û dest xweşî li we dikîn û Zor hêvîdarîn spas. televizyona we her hebit û Zor dest spas. xweş bû. Zor spas. Kak Nizar şêla dizê digel me de ye. Elo? Elo kak Nizar êvara we te baş? Başim Seydo. Serçavêt min hîn çawan in baş in? Razî memnun Seydo. Gelek memnun. Destxweşî bername te dikim. Gelek spas. Min rexne kar. Kerem ke birayê min. Eke birê we de. Wellahî bi dilê me ye em rexnê gul û nêrgis werdigirîn. Belê. Rexna min ew e televîzyona Badînan de bernameyên ayînî gelek kêm in. Belê. Ez bêjim em çi nabînin hema îcarî bêjim min neyîdina bername ên televizyonê de. Bawer bike berî çendekê Ser çava bes êvara badînan gelek cara zanayet ayîniyê hatîn mamosta malayet hatîn yanî û îşallah jî dê zêdetir lêkeyn. Çünke em İnşallah, İnşallah ser çava kak Nizar bo çûna te geheşt zor spas bo te û İnşallah dê bernameke taybet bi ayînî jî ve hebîtin. Kak Ebdulselam ji qeza Berdereş digel me daye. Êvar baş. Selam aleykum. Aleykum esselam ve rahmetullah. Çawanî biray birêz. Wellahî baş im bes hîn baş bin. İnşallah. Zor spastan dekem lew bernameyî êvarî Badînan. Zor spas em jî spasiya we dikin û Belê. Min hemû rojan mutabeyê ew bernamecê dikim. Bernamecekî zor besûd e. Belê. Bes dawakarî min heye ke hez dikim zor ca berpirsekanî qeza û nahyekanî bîne serî. Belê. Qezaya Berdereş û hez dikim carekîş parêzgarî Dihok bête ser bernamec ku zor ca du sê sal e miawele min heye heta êsteş qebîl nakatin ne muqabeleyê dikeyn ne miawele wan jî demeşê. Belê. Wallahi kak kak Abdulselam tu zanî ez xalekê yanî pironî bû birayê xwe bo hemî bînera bêjim. Belê. Pitiriya berpirsa û pitiriya rêvebera peywendî pê hatiye kirin bes hindek ji we amade nebûyne bihên. Yanî ev e guneh bi wa dizivirît ne bo me. Eger nehên em neşêm tehda bînîne vêrê ma ne we ye? Vêca hindek hindek berpirs bi xemsarî bi wa dizivirîtin. Yanî me yê daxwaz kirî hemî her tiştekê pêtivî me yê bo kirî bes bihên hindek hindek razî nebûyne bihên. Vêca eger nehên jî ew guneh bi we vedigerît û ew xemsarî bi we vedigerîtin û yê bihêt jî her berpirsekê her deverekê bîtin em xweşhal bîn bi rastî. Belê. Bi boçonê min yanî ew ew berpirsekê amade niye leke te ke hewekar bî. Mefrûda yanî nayê rabigehin bilê filan berpirse ême han got û amade niye hewkarî me bike. Belê. Xweş xweş e hizre. Gelek xweş hizre. Spas. Spastan dikim zor memnûnî. Zor spas. Zor spas bo te. Yani لەگەڵ ڕێیە ئەو برادەرە مەشعەلەی کە تەلەفۆنی کرد کە ببتە سەعات هەفت چونکە بەڕاستی سەعات شەش یعنی هەموومان یعنی زۆر سەرقالین. ڕاستە. ئەویش ئەگە ئینشاءڵڵا. جێبەجێ بکرێت گەلەک مەمنون دەبین. ئینشاءڵڵا ئینشاءڵڵا کاک عەبدولسەلام. بەلێ پەیوەندی یادی کی بوو؟ کۆرۆت گەرمەدایە ئەلو ناحیا با عدرێ ئێوار باش کۆرۆ ئەلو پەیوەندی ئەوی هاتیە بڕین هیویدارین بشێ جارەگەدی بەشدار بیدت گەلمەدا بەلێ بینەرین خوشتوی هەلبەت هەر بینەرێک هەر هەواڵێک هەر کەسێکی پەیوەندیت کەتن بچوونەوەی بوومە گرنگە هەواڵێکی بەحەژی کرد گوتی کو ئەف بچوونە ببنە عملی یان ببنە پراکتیکی خۆ ئارمانجا مەش وا بەرنامە ئەوە ئەم هزرا وەرگرین یعنی ئەم مەمنونێت بینەرای نادەمێ ڕەخناکە خۆیان پێشنیارێکە خۆیان تێبینیەکە خۆیان دیتنەکە خۆ بێژن ئەڤ گەلەکا گرنگە و هەر کارێکی مرۆڤ بکات هەلبەت بوچوونە وەرگریتن گەلەکا گرنگە بێوارش دهوک ئێوارە تە باش ئەلۆ ئێوار باش ئەلۆ کەرەم کەت گەلتە داینە ئەلۆ ئەلۆ دەنگێ من گەیتە تە ئەلۆ بەلێ کەرەم کە چۆنی باشی سەر چاوت من هین چاوانن گەلەک مەمنون سپاس. کاک بێوارە دیالمە دامانە؟ بەلێ. دێ کەرەم کە کادا چ هەیە پێش یاوی کە. چی بەرنامە هاتیان ڕاستی بەرنامە گی ڕێک و پێکە. گەلەک ساغ بی سپاس. گەلەک مەمنون سپاس. بەلێ. تە چ پێشنیارێک هەیە؟ زۆر سپاس بۆ پەیوەندیا کاک بێواری کاک هارونش قەسروکێ دیالمەدایە ئەلو؟ ئەلو کاک هارون ئێواراتە باش کاک هارون ئەس باوەرم پەیوەندیەوەی هاتە بڕین هێویداریم شێت جارێکەدی بەشدار بیت گەلمەدا و لێبوورینێ شوە هەواڵت خازین ئەس باوەرم ژی دەمێ پەیوەندی تێتە بڕین بارا پترش دەفانە چونکە هێلت مەدڤەکرینە و هەر بینەرێکی بەشداریش کرد پەیوەندیەوەی تێتە وەرگرتن. Û hêvîdarîn jî bişên ku zortirîn bîner helkeftê tu sala digel me de beşdar bin ji bo yekê ku em zortirîn hizr û bîr û boçûna wergirîn çunke ev e armanca me ye. Her wesa jî bo berdewambûna êvara badînan jî bo xelekên dahatî hêvîdarîn ew babet û ew tewerên hewe hêvî xwazin ku tê de bihêne behskirin bihêne behskirin. Belê. Me peywendiyeka hey. Elo? Elo Helat Xan? Elo êvar baş mamosta Hesen çanî baş. Baştir û xweştir serçavêd min. Ez gelek baş im eger hîn baş bin. Gelek memnûn sipas çikê nebitin em ji guhdêre dengê we dikeyn em gelek baş dilê pêyn de Xweda serkeftî bû tev hemî kadir û karmenda dixwazim. Gelek memnûn hîn jî serkeftî bin înşallah. Gelek memnûn sipas. Rastî keke Hesen dest xweşî li we dikem bû van babetên rojane hîn de di nav êvara badînan de tîne xwe rastî dest xweşî bû we. Bes me jî pêşniyarek heye vî dikin ku bertev bide wergirtin. Rastî keke Hesen her bernamekê bête xwarê cihê mifoye bo me em bi xwe gelek mifayê jê werdigirîn. Bes xweş min ve ê mamostayet ayînî gelek hîn nayînin gelek min heke rojane bo nimûne pêşemba bîtin an duşemba bîtin mamostayekê ayînî bîtin mirov pirsyara jê diketin ya ji min ve bi gelek xweş bîtin wisa bername. İnşallah ser çava bû çûna te rêz ve em werdigirîn û pêşniyara em jî dê nivîsîn û pêşkêşî rêveberiya bername û rêveberiya kanalê kein. Gelek memnûn ez xweşî li we dikim û şeveka baş Zor spas şeva te xweştir. Heyder Şingalê diyar me de. Kak Heyder ev demê te baş. Elo kak Heyder. Şanî bira baş in. Serçava hîn çawan in baş in? Sax û spas memnûn bira. Dest xweş. Dengî te yê kêm e kak Heyder. Xwe em niza. Dengî kêm e? Wellahî pîçekê yê kêm e. Wala bira ma bi şîngal telefonê tune. Belê kerem ke. Bira ew yeka bû hevalekî li pêş me telefon kir got Enî bi lexmî xwe lazim hebû Badînan Sad kirin got bi qinatê Badînan Sad bizanim Ayas û Erdogan me jî vî babetekê xwe çîzî civakî yekî kevin ji me re bête. Ez peywendiya dengê kak Heyderî baş nagehîte me hevalan ez nizam çi dibêjî bi rastî. Bawerim daxwaza lêborînê ji kak Heyderî dikem. Dengê wî baş nedihat înşallah biçe careka dî peywendiyê biket. Elo Zêdan, êvara te baş? Êvara te baş mamosta çawanî baş î? Serçavêt min, bi xêr û silamet bes hîn baş bin. Eger zehmet nebît biçekî dengê televîzyona xwe jî kêm bikey. Mamosta me viya destxweşiyê li bernameyê te dikin û êvara badînan serketiye înşallah dê serketî jî bîne. Zor spas. Belê. Her eve vê û me çi bû çi jî nîne savastî bernameyekî cihê xwe de ye. Belê zor spas bo te kak Zêdan. Spasiya te dikin hêvîdar in ku ev bername li astê wê berpirsayetiyê bîtin û li astê wê razîbûnê bîtin ya hing dixwazin. Zor spas bo te. Zor spas kak Zêdan. Rêz û silav bo te û hemî xelkê Qesrûkê. Her dil Qesrûkê mînîn peywendiya Babê Samî digel me daye. Êvara te baş Babê Samî. Cihê daxe ye. Peywendiya Babê Samî hate birîn. Hêvîdarîn ew hevalit peywendiyên we hatine birîn. Di ev demê mayî de ji bernameyê bişên careka dî beşdariyê digel me de bikin. Belê bîneran, berdewamîn gel hewe da û ew hêlên peywendiya di xizmeta we de ne hîn şên beşdariyê di gel me de bikin û hêdî hêdî em jî yê bawerim berev du mahiya bernameyê çîniyan çend deq xulekên du mahiyê ne eş bernameyê ku vî demî dijî de em bişên hindek hevalê dî beşdar kein dê cihê xweşhaliya me bîtinin çunkî hindî pêşniyarek bû çûneka zêde bihête wergirtin dê naveroka bernameyê û herwesa Naveroka bernameyê dê dewlemendtir lê hêtin. Babê Harûnî ji Duhokê. Elo babê Babê Harûnî ev demê te baş? Hesen êvarî baş. Baştir û xweştir serçavêt min. Baş î. Wellahî ez gelek baş im. Hîn çawan in? Destxweşiyê li bernameyê te dikeyn û Zor vê spas. bernameyê pêşkêş dikere. Zor spas destxweşî bû we û hemî hevala ku beşdariyê digel me de dikin û bîneriya me dikin jî. Ezîzî wella me here finde bû me gulî Silavek li te bikin û pêş pê xweşhalîn bernameyê te wisa hemî gava bêne ser şaşeyê diyar bin da mesajek lê werkirîn. Belê. Gelek spas bo te, rêz û silavên min bo te û hemî xêzana te. Memnûn her sax bî inşallah xêr mînî. Serçavê min babê Harûnî. Elo babê Dilînê, êvara te baş? Elo, elo êvarî baş. Baştir û xweştir kerem ke. Babê Pelînê ez gel te. Babê Pelînê. Ser çava babê Pêlînê. Bibore gote min babê Hêlînê ye. Dilînê. Ne îşkale. Babê Pêlînê heval eger bû me guhorî. Belê kerem ke. Em destxweşiyê li kanalê we dikin. Zor spas, destxweşî bû we jî û bû bîneriya we ya berdewam. Rastî hemî bernameyê te ne ne ku em ne bername tune hemî cihê xwe dane. Belê. Bes te me jî daxwaziya baş. Kerem ke. Kerem ke. Em hesên însanek yê werdişî jî wan mêvan ken çi zana xelkê tu jî gel heş werdişe kir. Ha werzişvan. Wekî muderriba li ava. Belê. Babê Pêlînê me bernamekî taybet heye stêrên werzişî. Tu zat tu dibînî yan ne? Belê belê ez dibînim belê. Bes înşallah dê zêndî jî. Me viya me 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 viya me zêndî jî van me telefon gerçê van bernamê jî telefon nînin. Wellahî boçûneka geleka can e yanî bi rastî jî xweş boçûne û pêdivî hendek cara werzişvan jî bên me baş bêjin şêwekî zêndî digel cemawerê xwe baxivin gelek can e destxweşiyê li te dikem bo vê hizirê ku ev e geleka giring bû. Em jî destxweşiyê we Zor spas bavê Pêlînê. Dilvîn zaxoka delal gel me daye. Elo Dilvîn êvara te baş? Êvara te baş be Xwedê çanî baş î? Wellahî baş im bes hîn baş bin. Gelek memnûn spas. Kerem ke. Bele ez destxweşiyê vî bername dikim. Belê spas. Cihê xwe de dikin. Zor spas destxweşî jî. Belê berdewam bikin. Belê. Jî kem bername ayînî dikim bo sêşembe bê pexşandin. Belê. Bername ayînî. Ayînî baş e. Ser çawa. Belê. Belê her eve bû. Belê her eve bû û dil me te spê de baş. Zor spas êvar baş bi xêr hatî ser çawa. Belê bîneran. Nêzîkî 25 26 peywendiya me wergirtin Etrûş, Zaxo, Şingal, Sêmêl, Kelekçî, Misêrîkê, Şêladizê, Şingalê, Berdereş, Qesrokê, Baedrê û gelek hevala jî Duhokê û pişikdarî kirin û boçûnên xwe gotin bi rastî jî Bo me cihê xweşhaliyê bû ku şiva hemî devera peywendî me hatin û komeka pêşinyar û boçûnên gelek baş, rexneyên baş ketine komvekirin ku îşala boçûnên xwe hîndê naveroka bernameyê de bînin li dahatî û dê şeyn mifayê ji va pêşniyarê tewe wergirîn. Em spasiya we dikeyn ku hêvîdarîn bişeyîn ti rêya êvara Badînan û ti rêya gişt bernameyên dî û gişt pexşê Badînan sat xizmeta hewayên berêz bikeyn. Ji layekî ve Dilxweşiyê di nav xêzanên hewe de û keyfxweşiyê di nav xêzanên hewe de peyda bike ji layekî dî jî ve bibîne pirek bi gihandina êş û azar û gile û gazind û kêmasiyên hewe ku di van her du layanan de xizmeta hewayên berêz bikeyn ev e armanca me ya serekî ye û Badînan Saz jî Kenalê her kurdekî ye. Kenaleke bo mirovetiyê û bo xizmeta mirovetiyê û bo xizmeta gişt pêkhata bêyî cudahiyên neteweyî û ayînî û regezî û taîfî û yanî gişt pêkhat bêyî cewazî xwe tê de bînin. Em spasiya hemî bînera dikeyn yên beşdarî digel me de kirî, spasiya hevalên me dikeyn li kontrolê û spasiya kak Warmanî dikeyn ku derhêneriya programî kirî, spasiya hevalên me dikeyn li MCRî û pexşî û wênegir û li hemî stafî li erşîfî ev ev rûket ber gel me dihat vî bernameyê de. Hêvîdarî me şewê di xizmeta hewe kirbît û bo çûn û pêşniyarê te hewe jî gehiştin. Mala we ava, êvara we baş, bimînin di xêr û xweşiya de.